piştî navberekî Kurd em bihevran e. Belê herî dawî me nirxandina birêz şînasî tûr nîvcû hiştibû derbasê xala tecrîtê bibû lê beriya ku nirxandina xwe berdewam bike veterekî me di derbarê tecrîta di ser rêberê PKK Abdullah Öcalan heye em ê vetera xwe bihevra temaşe bikin o mafê axaftinê bidin birêz şînasî tûr. Son olarak Sayın Öcalan şahsında yürütülen tecrit uygulamalarına Ada Hapishanesi'ne yeni sevk edilen diğer mahkumlar da dahil olmuşlardır. Parêzerên endamên Komaleya Hukuknasên Mezopotamyayê ya Wanê têkildarî tecrîta li hemberî Öcalan tê meşandin nirxandin kirin û dazanîn ku armanca tecrîtê ew e ku derb li birdozî û felsefeya Öcalan bêxistine. Görüldüğü üzere devlet İmralı'da kendi hukukunda düzenlediği avukatla görüşme hakkını bile tanımamaktadır. Parêzer Vedat Aydın diyar kir ku gel rêberê PKK Abdullah Öcalan wekî vîna xwe dibîne û wekî sermüzakerevan qebûl kiriye û got. Pêkanîna tecrîtê astenkirina hevdîtinan ji dervê yî hukukî ye. Şunu doğru değerlendirmek gerekiyor. Sayın Öcalan sıradan bir mahkum değil. Yine açıklamamızda ifade ettiğimiz üzere bugün Orta Doğu'da yaşanan kaosa, halklar arası ve inançlar arası yaşanan çatışmalara ilişkin İmralı Adası'ndan Orta Doğu'ya doğmuş bir güneş gibi yaşanabilecek, gerçekten birlikte bir hayatın mümkün olabileceği bir felsefenin, bir toplumsal yaşamın da yaratıcısıdır. Parêzer fehîm oflasyanî ziman ku çareserkirina pirsgirêka Kurd û demokratîk bûna Tirkiyeyê wezîfeya her kesî ye wiha got. Birêz Öcalan aktörê serekê yê pêvajoya çareseriyê ye. Ji ber vêyekê divê hikûmet demildest, şert û mercên Öcalan ên azadiyê amade bike. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerek iç hukukta güvenceye almış olduğu, gerekse de uluslararası hukuk normlarıyla güvenceye alınmış olan hükümlü haklarına hiçbir şekilde uymamaktadır. Parêzer Hamdî Turgut jî diyar kir ku divê hikûmeta AKP şertên azadiya Öcalan û rewatiya wî ya di nav civakê de li ber çavan bigire û got. Ji bo hikûmeta AKP aştiya civakê xirab neke û careke din şertên şer pêk neyne divê demildest şertên azadiyê yên Öcalan pêk bîne. Bir reflekstir ve bunun gerçekten toplumsal uzlaşı ve barış kültürü anlamında ne olursa olsun dikkate alınması lazım. Mesela ideolojik veya siyasal anlamda devletin o refleksi göstermemesi lazım. Yani burada kısaca söylemek istediğimiz husus şudur. Yani gerek hükümetin daha önceki diyalog süreci olsun, gerek tabiri caizse sıkıştığı anda İmralı Adası'na başvurmuş olması, oranın konumunu ne kadar ciddiyet arz ettiği, ne kadar toplum nezdinde de, devlet nezdinde de sonuçlar itibariyle de ne kadar önem arz ettiği zaten ortadadır. Parêzer Ümit Dede jî diyar kir ku tecrit û izolasyona li ser Öcalan sûcê mirovahiyê ye û ha got. Dewlet tecrîta weke sûcên mirovahiyê tê pênasekirin dimeşîne û li dijî hukukê tev digere. Birêz Öcalan ne kesekî ji rêzê ye. Afirandina felsefeya jiyana civakê ye. Di heman demê de armanca tecrîtê derbkirina felsefe û birdozya birêz Öcalan e. Aslında halklarımızın arasında barışı, kardeşliği tesis etmek, Kürt meselesini gerçekten demokratik, adil bir barışla çözümünü sağlamak için çok acil bir şekilde, ivedi bir şekilde biz tecritin kaldırılmasını yine müzakerenin bir an önce kaldığı yerden devam etmesi gerektiğini. Belê me bevra vetera xwe jî temaşe kir o mafê axaftinê herî dawî meyî we qutkir bû fermo berdewam bikin derbarê tecrîtê de vetere cezbawer dikim dê nîqaşê me xurtir bike. Pêvajoya çareserkirina pirsgirêka Kurd beriya em bêjin tecrîta birêz Öcalan 5 Nîsanê de giran bibû hatibû astekî pir kritik. Ji ber wê yekê ev tecrît her geçû girantir bû. Tabii em tecrîtê bi tenê 5 Nîsanê bi nav nakin. Ev nêrînek bi gorê me şaş e. Yani çawa raya giştî de AKP dixwast em jê bir algı nêrînek ew hewayek wisa pêk bîne
مهیجار که هست هرن ببینن برای جلال شخواه وای دیبید شون هاتن ها بسه ناو گل دیجی ناو ریا گشتی دیجی اف نری ناو آلگیا براتیجی بسر خص يعني كانوا مسامجين ناو ما دیجی ویاه يعني ناو ریا گشتی ما دیجی ویاه لمنم یا تجاری قبل لكن جنود نهاو حياة نها 16 سال تجرید دومه دم گراند به دم سبک به لیبری اف 4 ساله 27 تیرمه ها 2011 حیات نها و 27 تیرمه هیده و که به سالاخوی 50 اف 4 ساله 5 ساله برای اجرام پارزری خواه هفته ناکه جوتمه ها سالا بوری و بیشن شش جوتمه حیات نها هفته معلومات خوار ناکه او گرتی که چونه ودری دیجی به معلومات خوار هفته ناکه اف و هب بسری خواه تجیته چوا کارم بیشن تجرید وک تی بناف کردن برای گشتیده işte he tabi de pe naşe grafi nay o çay tecrit he na ev algıya kabul nakin algı keme yani am karım beji tecrit heri gram bu gihaşt asla heri bilen ne böyle am karım beji beviya tecrit hinu evge 16 sala hayat nave bir can beni tecrit de am bejin ve پیواژه کریتیک ته چکت دوره سرکتی برز سرکتی اکل برز جلان چاد میشه و یا چه نافده که به مکانیکا darbe mekaniği olarak nafده که دیمیشه کی هر گاواگه استراتژیک ابداویژن هنک هست کمن دوره هست هنه هزین نافده توی هنه هزیندن هنه تک هندورین هنه هین باش تصفیه نبوده ام بیشتر اگر بس 2006 گاوا او بو ام بیشتر قبلو آوایی که ده پروکاسیون چه بود 2009 80 işte پیواژه اسلو پیش کرد اگر بس اینام بو اپراسیون کجکی و شایع و کنزانن ام بخوش دناوده پارێزەرێ مەژی بخۆت دەداڵێ سیاسەتمەدار ئەم بێژن شارەدارێ me hemû em bêjin ketkarê vê doza demokrasiyê hemû 8-9 însan hatin biçavkirin û girtin xistin zindana û 4-5 sala ev însanê me girtîgehê de man û bi deha jî bi hezara jî ceza xwarin hat girtîgehê de ne em bêjin doza wek dozên kêjekê pêl bi pêl biçavkirin û girtin çêbûn ew jî em bêjin provokasyonek bi wî awayî bû hat asta işte 2013 de pêvajeyek nû dest pê kir hat wê asta ku işte em bêjin heyeta şopandinê îzleme heyetî me jê digo wê ava biva em bêjin giravê girtiyê giravê hatin guherandin sekreteriya wek bi navkirin ew girtiyana birin wêdirî sekreteriya rola xwe bilîsta di wê pêvajeyê de hatin sekinandin xetibandin sekinandin ev ملکاره بودن برید ایجالان وک دربه مکانی و زمان بکه و پرسی و گو رای گشتی و چهاتی او کرن پیشوازی کرن براسی رای گشتیا ترکیه ده و آمده وک بیشن حیات آستکی وک علماندنک هیمونک امکارم بیشن پیش کتیه yani işte nasıl olsa böyle tecrit dudama tecrit he o kahve belki ma hoş değil ne böyle pejranderek yani kabul kirinek tecriti he helwest nakhurta kanım ya bijin helwesta juna juda ve bijin juana juda ne böyle helwesta me ray geçti ne prokurta çiman ne prokurta gava şart tasbih ke merin çeydi be خوين درجه ev sazî em bêjin sivîl yên raya giştî hemû dikevin derwê aman bira agirbet çêbe aman bira şer bisekine tamam bira şer bisekine ama şer vay sekiniye îca çareserî pêk nayê mijûlkirin heye awarekirin heye tim sekinandin heye pûşkirin heye li hemer ya helwest o bertek bi tecrît wek got tecrîtek hebû lê her carê به هودان جدا جدا چند ماه جاره که یا یک رد کردن یا جمالبات یک دچو یا جی جار نجی لجنه دولت بخود چون دهاتن دگوتن وای هفدی تم پکتن وکی کو آگاهی دانین دخواستن وی واردا وک وجی گو سر جواکی و صحیم بونک چیک نها جوان روجا دیسا د نقاشک دنه جهلا افق اوراس وزن شاشنابم پارلمانتری HDP بری استانبولی د چاپمنی دا نرخاندنه کی وی هبو گوت
چار جارا لجنه یا دولت به رضا جالان را هفدیتن پیکانین و هر وها تشتی وسط دانین زمان دوی درباره دا تو آگاهی و هنن و یا هون ویا چوا شیروه دکن دیسا وک بره جوان هولدانین بره مر شیروه بکه یا جی به دخوازم پیامه کی چوا بدن گرد نه تو آگاهی هم تو نه لبره مروه کی گرتی هر دور رای در دولت شخص بره مجورگری چه دوه یعنی ام بیشن مدیری گرتی که ام بیشن ساوجی گرتی که آنجی همون گرتی که وسایه هر درو أنا آگاهی مرا وره بیشن هر درو هیئت دولت دیشن نزانم ام بیشن وکاویت مستشاری وان دیشن مستشاری وانی میتی هر درو دیشن همتنی دیگن جمارا بیواته یعنی ام پارزری وینه ام بی آوایی ام ویا ناپجرینن ام بس نابینی جبر کو جمارا بیواته چما او حیات بیجی او هرن باقبن او بکن یا راست او کو پارێزەرێکە وی پەژراندنە هەرن وی ببینن ماڵباتەوەی هەر وی ببینن هەیەتنێ هەوێتێ دنێ ڕای گشتی ئەم بێژن هەیەتی شۆپاندنێ هەروی ببینن چارەسەری ji بۆ چارەسەری پێواژۆ هاتوو دەست پێکردن ئەو پێواژۆ دیسا بەردەوام بکە ژێگەمایە لێبەرێ ئەو ئاگاهەیەکە وسا ڕای گشتێ پارڤەکردن گۆری me tu watê wî Birêz tur ne 4 sala parêzer hûn nikarin herin wekîlê xwe bivînin. Di warê hiqûqî de tu hewldanê we çêbûn di Tirkiyê de û qada navnete Ewropa wek dadgeha mafê mirovan û her wek di ser lêdanê we çêbûn li Tirkiye û li Ewropayê. Wî warê de hiqûq çi dibêje gelo yani hewldanên wê hiqûqî çi bûn? Her heftê du cara em ji bo serlêdana parêzera em serî dada dadgeha wezîrê didin Adalet Bakanlığî didin lêberê her carê jî dibêjin ku red dikin. Du heb helwestê wan du heb mebestê wan gerekçê wan hene vaya bi awayekî fermî ji me re dibêjin ya dibêjin rewşa hewayê xerab e ya jî dibêjin qoster gemî xerab e bi fermî ev dibêjin lêberê wek hûn zanin bi fiîlî olarak dibêjin em parêzera nabin hevdînê pêk naynin vêya fermî raya giştî jî parvekirine lêbelê ahîmê li CPT'ye em bêjin wan dera gava Tirkiye bersiva xwe de bi fermî waya nabêje dibêje kî ya kiştî xerab e an em bêjin hewa xerab e bi vî awayî artıvaya wek bi dirûtî me nikare bi nav bike. Ev keştî xerabe ev berpirsiyariya dewletê nîne ku çê bike her awayî wê hevdîtinê pêk bîne ev wek erkekî dewletê berpirsiyariya dewletê dikare di qada navnete wî de xerabûyîna keştiyê ji xwe re bike hincel. Vana gişî me raya giştî re û me CPT re me ahîmê parvekir me bir me doz vekir niha doz didome hemiya didin lêberê em karin bêjin helwesta wan jî yani erêkirina vê rewşê erêkirina vê rewşê bêdengiya wan bê helwestiya wan em karin bêjin erêkirina vê rewşê ji xwe birêd ojara bi xwe ziya dibêje dibêjî ew ê jî perçeyekî vê qobloyê ne wan jî bi vê awê ew dike lêberê em serlêdanê xwe dikin lêberê tu encamekî em ji wan bi erênî bisînin li wedirê nîne heta carekî du cara jî 2070-2080 de ve şahê wezîrê dadê Cemîl Şişek bû me serî ew hikûmetê da me got madem keştî Hewqasî xerab e û rewşa hewayê Hewqasî xerab e em vayê keştiyekî dikarin perî çi bi Hewqasî em ê bidin em ê vî awayî em ê herin giravê yani meselen nîne dewletek ciddiyeta xwe dûr bikeve Hewqasî ancak kare helwestê bê wate ji me re nîşan bide wan qebûl nekir got na em viyat em dewletekin em çaw tiştî wisa dibêjin ev heqaretê li me me jî got hûn heqaretê heq dikin yani hûn çima ew dikin em hûn dibêjin keştî xerab e em keştîkê em dixwazin bikerin yani jî kirê bikin hewdana me heye ew qaweta me jî heye vî awayî em ê hevdîtinê pêk bînin قبول نکردن رابو گفتم ویا جمعه حقارته و شاید مگو ون او بکن ویا او بکن تمام بکن لیبره های اینوجی بردوام کرد. بله. برستین هون دوی وارد بله. تشتی کو آگاهی کو بواره هب نزد خوازم هون جی به تماشاوان ما بله. نه وگوت یعنی هوا جانی زمان هفدیتنی ما استنکرن هوا کشتی خرابه یعنی روش هوایی نباشه
mina wek wê yan ji keştî meşiyan diye em bêjin tamirê lê belê ev hincet 4 sala berdewam nakin yani gere nebin sedema astengiya Yani 4 sal keştiyekî bê tamir namîne. Belê dev jê ber em bêjin ber tiştekî rast jî bê hukûqa navnetevî di vî warî de çi dibêje dibe neyniya derfeta te nikarê em bêjin mazeret nîşan bide helikopter jî bibe di mafekî neyê nêce Belê. yani neyniya derfetê xwe te nikarê hincet nîşan bide eger mafek hebe tu wî mafî çi bike tê bike ew maf gere werê ceh ne yani ev ji xwe mahneye ev ji xwe wisa ama tiştekî rast jî bane nayê qebûl kirin ji hukûqa navnetevî de ev tişt nayê qebûl kirin berpirsyariya devletê dibêjin Yani de ne hukûkê de gerekçekî wisa makul e bê qebûl kirin. gerekçe nayê qebûl kirin di anîna ceh de yani di mafek anîna ceh de ev pozitif sorumluluk dibêjin Tirkî yani ti nikarê hincet nîşan bide neyniya derfetê xwe belê em zanin ku yani belê keştî xerabe yan jî hewa nebaş e lê sedema wê hikûmet gelek cara em bêjin wê demê Serokvezîrê wê demê Erdoğan em bêjin wezîrê karê dadê wê demê Sadullah Ergin jî her tim derdiketin pêşberî qemera vekirî digotin em asteng bikin em nahêlinin hevdîtin bi malbata xwe re bi parêzerê xwe re bike vekirî digotin ev tişt çapemeniyê de cî girtin ev nerxandin. ev esas ev sûce wek ku me got yani ev mafeke ev maf pêwîstin e ku ji derekê em bêjin destûrê bixwazê ev mafek hebe gere her kes riyayet di wî mafî bike anîna yani ew maf bê ceh lê belê hikûmetê vekirî ev tişt digot yani digo em nahêlin ev sûcek bû yani ev hişkere vekirî mesela ew sûc qebûl dikirin me gelek hewldan kirin li hember mesela va daxuyanî wan wek em bêjin îkrar me qebûl kirin me li hember wanakê em bêjin me serî li dozgeriyê da me got yani ev sûcek e yani astengirina mafekî ev vekirî dibêjin dibe em asteng dikin ev sûcek e Em zagon pêk nayînin wekê ku eşkerek belê em zagonê nayîn ev tê wê watê got ev derine devleteke hukûkê wê demê win lêpirsînê gere win vekin derbarê van kesa de lê belê me gelek dema wek me got li ser Erdoğan jî li ser wezîrê karê dadê jî û ser Arın jî me gelek cara me serî li dozgeriyê da me got gere win lêpirsînê vekin lêpirsîn nehat vekirin derveyî wê ji bo hevdîtin bêjî di em bêjin saziyê hindir de saziyê mafê mirova de her tim yani em bêjin çend meha carek em serî li wan din wan hayedar dikin rapora ji war dişînin ev maf dê pêkirin hîn jî berdewam dike derbarê vê de gere hûn hestiyar bin dîse di mahkeme dadgehê Tirkî de yê hundirîn de serî lêdanê me hene di dadgeha infazê bigire heya dadgeha herî bilind ya Tirkî em bêjin ya Megazagonê dadgeha Megazagonê heya wir jî me serî lêdanê me hîn hene neyek dosyê yani her tim serlêdanê me çêbûne derveyî wê saziyê navnetevî yê got Tirkî girêdayî wa yê mafê mirova ev çi ye CPT wek her tim tê navkirin her tim em rapora jî dişînin hayedar dikin em ev berpirsyariyar wê de yani ji ber ku ev maf nayên cih gere win berpirsyariya xwe bên ceh yani li hember Tirkî em bêjin vê win qebûl nekin her kim nerazîbûna xwe win bêdin zima dîse serlêdanê me di dadgeha mafê mirova ya Ewropa de berdewam dike lê heya niha ji alî hukukî ve te encam me dest negirtiye sedema wê çi ye sedema wê ji ber got Birêz Öcalan dema mesela yani di şexsê Birêz Öcalan de Tirkiye tenê na
وسا خویا دکه کل ج آخافتنا و او درد که و اروپا ج حقوق بله بله وسایه چاوا د کمپلا ناو نتبین د چاوا او هزن تاری و ناو نتبین اوروپا یه هری خود دموکرات خود دن خویا کرن یه هری گو مافی مرووا د پاریزن پاراستوان و هری مازن خو وسا دن خویا کرن چاوا رولکی قریج گرتمون سر خو او کمپلو پیکانی بردواما و ده جهین او رولی وان بردوامه يعني او هشمندي هيجا سركاره او بله هنجي او هشمندي سركاره نتنه او تجربه هاي ام بيجن اكتوري و نتنه تركيا اف هيزنجي چما وكري يعني جبرگو كارن بينجه تركي برپرسياري و هنا گريدان ناوي بواره هي پیمانه گو ناو حدود امضا کرنه هنا گركي وان پیمان انا انجه گرت ام بيجن اگر راست مافی مروات پارێزێ راست دموکراتی گەرەکتە هەریکەم تو نەرازی بوو ناخۆ نیشان بدەیە ئەف 4 ساڵە هەفدیتنا پارێزەرا نایەجە tu derê dinyayê mînakê ne derê ber parêzerê wî tevahî hatine girtin tu derê mînakê wisa tune ye di dîrokê de tiştekî wisa çi nebûye çil û heft parêzerê kesekî bêne girtin yani mafê parastinê wî qasî bin pêk dikin tecrütekî wisa girankirî heye lê ti kes dengê xwe dernaxê sedema wê weke gome got Birêz Öcalan dema got dibe Birêz Öcalan hukuk tevahî dirakin ji holê dirakin terê menfiatê wa bercewendiyê wan dikevin devrê ser bercewendiyê xwe tev digerin بله لگل تباهی وان گشتانن کو و هر دیاجی گلک خواه شیرو وکرن آنین زمان لگل تباهی وان گشتانن جی مخابن تجرید نها لسر کاره لهم بر تجرید افد سه روزه پارێزەر جی کتنه ناو هەولدانە نها جی دخوازم ام وگرن سر و هەولدانە پارێزەرە ev destpêkê de dixwazim hûn qala vê hewldana parêzera bikin dixwazin çi bikin ev çalekî naveroka wî çi ye û her wiha hûn bi vê çalekî dixwazin çi peyamê bidin hikûmetê ku tecrîtê de israr dike Belê niha bêguman parastina mafa yani ji parastina azadiyê ne tenê gerek em însafa desthilatdara ve neyedin. İnsafa devleta yani jin saziyê fermî em bêjin dadgeha ve nehêlin. Eger mafek bêbin pêkirin gerek civak birêxistina xwe bersib bide wê nehêlin ew maf bêbin pêkirin bersibeke tund nîşan bide. Niha ji ber wê jî her tim em raya giştî em bê gerek hêstiyar bê. Dîsa ev saziyê civakî Rastî saziyê civakî jî wek me got derbarê vê tecrîtê heya îro em rexnê me ji bo wa jî hene yanî çima ji ber ku ew jî gelek cara mesela em bêjin ji bin pêkirina ji bo mafekî ev saziyê mafê mirovayê Tirkî kar dikin xebat dikin bin pêkirina mafekî gelek cara helwesteke pir tund di cî de yani ev tiştekî rast e ne got ez rexne dikim di cî de tund nîşan didin karê xwe tînince Lê ser Birêz Öcalan wika mafî wekî me got tê bin pêkirin yani dinyayê de mînakê wê tune wisa tecrîtekê giran ama mesela gorî wê tecrîta girankirî em bêjin tepkiyek wisa em bêjin kasî wê nayê nîşandan nûnû em bêjin hin rastî saziyê me parêzera hestiyariyê xwe nîşandan ji xwe dest bi çalakiya kirin ez rastî ew tiştekî dicî de parêzer saziyê me parêzera hene komela hukuknasê Mezopotamya û komela hukuknasê azadîxwaz yê li milê Tirkî van demê dawî rojê dawî dest bi çalakiya kirin daxuyanî dan û gotin hin ev çalekî me wê berdewam bikin rastî çalekînê cî de ne û ji bo hişyarkirina raya giştî rolek dicî de nîzî ev çalekî ji ber ku hukuk tê bin pêkirin belê yani herî zêde
ji bo parastina hukukê jî erka herî zêde giran ser milê parêzere ye. Belê. Ku hukuk têkere hewcedarî bi parêzerî namîne. Belê, şixwe parêzer nabê mesela parêzer çi ye? Pêwîra wî çi ye? Parêzer pêwîra wî li hember desthilatdara mafê gel, mafê yê tên bin pêkirin mafê civakê biparêzin. Ji ber wê yani wek me got ya weka ev bin pêkirin wisa bêhiqûqî li hember birêzojan berdewam dikin pêvajoyeke wisa giran de berdewam dike bersiveke herî giran jî ji xwe jalî parêzera gere bêdayîn çalekî wek me got yani parêzer vê dema dawî çalekî xwe xurt kirin bejniha jî çalekî çêdibûn lê vê pêvajoya dawî hinekî dî xurttir kirin çalekê cî de hatin kirin û em zanin ki wê hin jî berdewam kirin ji ber ku em jî di nav wan komela de cî dikirin hev rexebatê dimeşînin derveyî va çalekiyê daxuyanî ya çapemeniyê 27 tirmehê wê meşa parêzera li Gemlikê çêbê li Gemlikê jî daxuyanî ki wê bêdayîn ji ber ku jûra diçûn hevdîtin dihat 27 tirmehê ji ber ku salvegera astenkirina parêzera ya vê dawiye ya bênavber ji ber wê wateya vê dîrokê heye 27 tirmehê wê wira daxuyaniyek bêdayîn li Gemlikê wê herin parêzer herin Gemlikê ji her çar aliyê Tirkiye Kurdistanê wê herin Gemlikê li wira wê çalekiyekê jî derxin pêşengiya wê nake komela parêzerê Mezopotamya û komela parêzerê hukuknasê Hemdem. Ne ya Hemdem. Ya Azad. Belê. Wê pêşengtiya wa ev çalekî pêk bê em karin vê bêjin bi rastî jî wek ku me got yani ev gere rewa neyê dîtin ev bin pêkirin dema bin pêkirina va mafa ji ber ku muhetabê birêzojalanê ji raya giştî re jî em bêjin di raya giştî de jî û di alî hemî kesî ve bi rastî jî rewadîtinek heye yani em bêjin ne vekîrî ji bê dizî jî bê di bin hişê gelek kesa de rewadîtinek heye gere ev ji holê rabê êdî mesela gere ev tecrid êdî ti kes yani gere qebûl neke ji ber ku ev ji xwe sedeme wê û siyasî di holê de ne û wê rê li çi tiştavekê jî ew jî di holê de ne berî wê bername encamê wê jî nada xuya dikir encamê wê jî ji xwe rûniştina pêşî jî me qal kir ji ber ku encamê wê jî diyarin gere gel bi rastî jî em bêjin hestiyar bê ji wî warî de em bêjin dem li dest yani hûn dibêjin o civak dikare vê pêşî li vê tiştê xetere bigirin wekî ku hêvî zêde ji Ewropa û ji hêla qada navnetewî û mixabin ji rayedarên berpirsiyarê dewletan zêde hêvî tune ancak civak vê rewşa xetere bide seknan spas em ku ev heye niha ez dixwazim vê bêjim me got gelek xapantin ji aliyê mesela desthilatdara ve tên kirin xapandinek jê jî divê pêvajoyê de mesela yek vêya sekreteriya bû gotina sekreteriya me got ya mafê herî xwezayî jî wek amûrekî şantajê wek amûrekî kartênî desthilatdar hikûmeta AXP mafê birêzojalan guhertina pênc girtiyê dî li wira çêbû guhertina wan de gelek tê hikûmetê daxuyanî dan işte wek sekreteriya kartin ew jî wek gavekê nîşandan halbûkî tiştekî wisa tune ye ev guhertina va mehkûma pêwira dev ji pêwira em bêjin sekreteriya berde ew mafê wa heyî yê got nav xwe de karibin hevdû bibînin jî pêk nayê yani ev pênc kes ev pênc girtiyê got meha adarê de nû bir newir xaşo wek sekreteriya govê kar bikin lê tu tiştekî wisa tune ye yani wek sekreteriya kar nakin her tim ew jî di hûcra xwe de ne cuda cuda ji xwe tên girtin
yani mafya vay hey ve goverin cem hev haftaya 1 saat mesela de gor zavgoni Türkiye hey goverin berhev cem hev ev jî nayê karanîn dîse nameyê govan girtiya ji parêzerê xwe re ji me re şiyandine ji malbatê xwe re şiyandine dîse hatine astengkirin yani çawa sekreteriya çedibîn wek ku me got yani mafya vay heyî tê astengkirin yani lê raya giştî wek çavê raya giştî wisa xuya bike lê naverok wekî her gav belê birêz şinasî tûr niha beriyê ku tu dest bi axaftina xwe bike agahîkî dawî niha ragihandin me li sînorê çelê kesê ku bazirganiya sînor dikin müdaxeleyê wan kirine 5 hêstir hatine kuştin 5 kes jî hatine girtin ku ez neşaşibim agahiya dawiyan ku hevala ragihand me wek nûçeya deqeya dawî me xwest bi temaşevanê xwe re parve bikin dubare dikim li sînorê çelê kesê ku bazirganiya sînorê dikin ji hêla leşkera ve müdaxelatiye kirin 5 hêstir hatine kuştin 5 kes jî li wêrê hatine girtin wekî nûçeya deqeya dawîn ev me xwest bi temaşevanê xwe re parve bikin belê birêz tûr me hewldanên parêzeran nîqaş dikin hûn jî bi salan e di nav kar û xebatê hiqûqê de cî dikirin demekî dirêje jî parêzerî dikin ez dixwazim hûn jî vê hewldana parêzera çawa dilbînin şîroveyên we di we warê de çine em şîroveyê we jî guhdarî bikin Bilê li ser vî rewşa ku tecrît girankirina tecrîtê parêzer jî nava xwe de hewldanê wan çêbûn em karin bêjin nebez şibe kêmaniyê xwe jî hebin watedar piştî 4 sala ev hewldana yekemîn ne ê parêzera yani dem bi dem hewldan lewaz jî bê dem çêbûn dem bi dem çêbûn lê belê lewazman em bêjin bê encaman niha bi siyaset her tiştî karê bike amûr gava siyaset xetera herî mezin hiqûqê jî ji xwe re bike amûr ya bike araç bike amûrek xetera herî mezin ew e lê belê îro li Tirkiye rewşa heyî de hiqûq tamamen em karin bêjin li destê siyasetmedaran bûye amûr belkî ev hewldan ev bertek encamek ji vana yekê jî be yani em bêjin vê operasyonê vê dawî de cemaet û hikûmetê de geşiya nava xwe de rabûn hakim û sewcî bîne girtin em bêjin golî xwesta xwe guherandin ew kirin lê berê hiqûq geva amûrek ji siyasetê ew xeterek mezin heye ji bo welatekî dibe ya Tirkiye dibe tûz qoqar tene yapacaksın yani niha ev hewldana parêzera belkî em bêjin ji bo naviya jî bertekeke xebateke em veya bu waterdar dibînin hevalê me karekî bu waterdar pêk ew dînin lê berê hîn gelek xorttir bibe yani bû awayî hîn em bêjin li her deverê lê xwedî derketin şêve bi vê mebestê ne terê em bêjin komel bi komela tenê bi sînordar nemîne em bêjin baroyê me herêmê jî gerek tevlî vê xebatê be ji ber ku xwestek û daxwaziyek hiqûqî ye ne siyasî yani em dibêjin çi tecrîta li ser birêz Öcalan bira rabe bira parêzerê wî herin wî bibînin malbata wî herin wî bibînin mafê ê her kesî ew dike bira jêre ew ve sê xal hene yek jê em bêjin ewlehiya wî yek jê tenduristiya wî yek jê azadiya wî pêk were van her sê xal li ser van her sê hîma ev em bêjin hewldan hîn betir kûr bibe belkî wateya xwe bibîne û bigêje encamekî ji ber wê yekê rewşa aramiyan ku heyî em bêndarên birêz Öcalan herkes viya zane raya giştî em bêjin nivîskar hemû viya dibêjin yani Tirkiye şu seçimek bi aramî rewşa aramî de agirbestekê çê hebû ev saya birêz Öcalan de ye
برید اجران ام اینو نکار بیشن کسی کی جرزه یعنی هری کم هری داوی 10 میلیون امضا جبونا وی انسانی ها بله 10 میلیون امضا کم کنو دان دان یکیتی اروپایی یکیتی اروپایی 3 میلیون نیو امضا کم کردن لترکیه دان مجلس ترکیه ها نه جبو تو رهبره کی جبو تو انسانه کی وسا امضا کم نبونه توپ نبونه نات نشاند yani tişteki balkaya şecare kemine yani. Bana kadar bir beje. Yani 3 milyon niv Kürt imza avet got ez vek irade رياضة قبول دكم بحمو زخت وقرتن وأبيجن زورداريا دولتي لهمر وانا سكني شراكي بيكالين أب خاصة كأخا جراي كشنا بار بكرن يعني نه إنساني كي جرزة إيرو مثلا حمو كس دبيجن نبيسكارد بيجن أجبا أو دكن برد أجران بريا هالبجارتني قلتوا أم جسدي سيزة شاردا راي بسينن دنگ بسينن کاوای دیسا سیزده درکت 6 میلیون insana را دنگ خود دان في partiye ka جناب acaba dediğini içine merak tıkın. Hamu insan merak tıkın. Belki o rayedar devlet için merak etmiş şu bir hafiften adım ama ana vataya koy. Ondan ki ne tera teşkilat yani. Dem جوي demi buhuriyat. جناب em de bejin gerek muhakkak temel dest برید جلان پارێزەری خۆر بارباتی خۆرە بە هەیەتارە هەفزیندی بکە و ئازادیاوی ev hevdana parêzer ji vir şûn da plansaziya parêzeran da çi çalekî hene wekî birêzdên çiko 27 mehê da li Gemlikê çalekiyekê xeynê wî wekî di plansaziyê da tiştekî de heye û li gor we ji vir şûn da hewceyê ku hukuknas parêzer çawa tev bigerin li hemberî vê pêvaş. بله yani hatta karibin hukukta sema navxwa da hina nikaşê wan berdewam dikin evana dibîzin nikaş hene yani wek plansazî heval daxuya kirin 27 mehê de ew çalakî heye lê belê em bêjin li her deverê yani Türkiye li Kurdistanê parêzer jêgedimînin muhakkak bertekê xwe tabii awayeke rewa nîşandan nawan girîng ji bo me hawê me got ne tenê komelê me baro jî em mesela me got wedixwînin xwedî derket navê mafê hukukî û xwezayî û rewa gerek pêk bînin em bêjin jîkî wek Amedê em bêjin mesela parêzerê me rabin li vê dirê yana jîkî wek Enqerê yan jîkî wek İstanbul em bêjin jîkî wek Meclîsê yan jîkî daxuyaniya bitin an jî yekê wek Amedê em bêjin çalekiyek rûniştinê bino xuya kirin qada bêjin daqapiya bêjin ew bikin çalekiya bino xuya kirin yani helwestê hukukî û rewa helwestê hukukî û rewa pêş bixin ez tahmîn dikim tabii vana piranî helwestê meyê parêzera tenê nin bi gelemperî her derî em dibêjin jin û ciwanê me li ser piyane xwedî derketina Birêz Öcalan dem bi dem gur dikin û xort dikin ew jî pir watedar e ew jî ewa xwe heye lê belê yani hinkî karibêjin rojeva Tirkî anha bêjin çêkirina hikûmetê ye شكرنا حكمتي سازي كرنا حكمتي كانوا كواليسيون بكره شبه ما هبا جهبا ان هربا روشا وشبه وان مجالات نجي ديتن ورمان برز öcalan جرينج نجبوما قالوا çünkü aktöreki gringe قالوا خوش بيرنا كي قال لك كسفي د شيروفين خد دبيجن كو جبر كو ناخوازن فكر الرمانه برز öcalan راگهینه پارتی سیاسی هدف هیزن دموکراسی خواز و هر وها جبو کو جو فکر رمانی وی دترسن دیتنا پیش جبر کو پیش دیتنی وی هر تم درد کبن جاره کدن دوی ناخوازن د بجوا کرا گفتگو بکه و نقاشم بکه او جو فلسفه خو راگینه جوا که لوما اف تجرید پیکته از باورد که شیروی وجه به وی وگیره داید. Yani veya aşağıda sana artık veya باورد که mahatiye fehim kirin. Yani devlet bir fehim kiriye, raya geçtiği bir fehim kiriye. Her deme kritik de Birêz Öcalan pengavi Musa abitine ku gotune ki veya dahi
damezrandın ku em gelek raya geçti. Acayip mana şaşmanı. Em bejin mesela nodun daha da em bejin vek şandına gelirler, heze gelirler, velet. Ne var? Hayat 2004 5 sala berdam kira Algirbesti. Algirbesta 2006 evditni Oslo'yu. Em bejin Algirbesta 2009 her davi hatta 2011 halbijarda 2011 yani her demede müdahale o didun romani ve kritik olsa zede şey bu da ki rayadar devleti pişti ve halbijartını bıraktı cara avla amkarım bece hejiyan yani sarsılmadı beni hejiyan lenerin ki ravşavan berdamaşileri heze demokratik Türkiye açtı heze demokratik lever brez dinç وی وارده هنکی وکی کو کم دید هشیاریا نافجوا که هودانن لهم بره و تجریت سازی سیویل و هر وها دجوا که ده هودانه که هنن کم دید هون وان هودانن سازی سیویل و هودانن جوا که آستوان چواد بینن و حوجه کو چوابه بله یعنی سازمان کار و پیواژوی ورشا هي بريت اوجاناند اي افرانديه او بله كانوا موسى بيجن بريز سوريا اندر گوتبو ميمار و پیواژوی بريز اوجاناند اقپيجي متعيدي ويه موسى بناف كربو بر اوي كي پیکنو کی لبله راسیجی افرندر و پیواژوی بريز اوجاناند مادام که وی پیواژوی وی افراندیه و چاوی جناب به دیدن رامانی ویچنه گرک مرو فهم کنه بله خواستک و ابیش طلب گله کرد جداه گله کرد ایده دبی آزادی برید جناب ام خوش پارزریون بیشتر آزادی برید جناب یعنی هم جامعه هری مزن شوی آزاد کردن ممکن کلمه ام بقازن با آوای که آزاد تبعیره شرط مرجع yani ede tecrit ne hund خوازن آزاد به نه یعنی هلبت و تجدید شورتی و براکرن لبله yani tecrit بخور راکرن نه بس نه بس تجاری نه بس آزاد کردن برید جناب ایرو د پیواژوی ده روشا هاتی ده گرک مرو درخ پیش و وی آوای تبعیره همو هلوستیمه و ام بیشن تبعیره آن حقوق ناسیمه بیکتینن ام یمرکم پارزری وینه ام مجبوری آزاد بکن yani paralelleri وی ام میشه آوای بکن لبله دیتون رامانه ویجی وی روشهایی ده گرتنا دیتون وان راماناجی جبو ما پر گریگه ام بیشن جیانیه بگی آوای جم کارم بیشتر بله زور سپاس بله هدیه ام بر به داویه دما خوشی تین دما کشمارهاتی و خطاندن لیز خوازم فرصه داوین جبرز دینچ بکیم هکه اف تجریت ده به اصرار کرن دی روشه کی چوا درکه و هولی بله و تجریت ده اصرار کرن و کومگوت یعنی دشار ده اصرار کرنه برگو اف پولیتیکا ایرو مثل دستلاتار گو خستی امریتی تی خویا کرن کو بریارا شردای دشار ده اصرار کرن و تیواته و نچاره سرکرنا و پرسکریکی د نچاره سرکرنا و د اصرار هم بیشن جبر کو اف ریباز هر تم هاتنه کرانین یعنی هر تم یعنی کی هاتیه گوتی از بهتر کارم کردا بکوجم بهتر کارم قربکم yani ev kesçi serneket yahayiro te destilatlar serneketne çebuya ev destilatlar go sadebejin hilwaşane de Türkiye'de gere AKP ve baş bibini ve politika xwe de ısrar neke de politika tasfiye de ısrar neke u ev derfet hatiye yani ev derfet netene ev derfet jiboy gele Türkiye dijin u netene gele Türkiye dijin gele rojda tanavin dijin jiboy wa tevahi derfete yani dema am derfet naftkin netene jiboy gele Kürt yani derfeteke براستیجی ایرو دما دروشا روجلات ناوین ام دنرن او باش تخیا کرن ایرو همه دنیا جی هایدار ویتشتی چیه مثلا دوا شرط و مرجع گراند جی اف 17 سال برز اوجلان به پروژه ام بجن
neteva demokratik û pêşxistiye em bûye hêvî ji bo gelê rojhilata navîn û gelê Tirkî tevahî bûye hêvî. Çima heya îro di rojhilata navîn de û di Tirkî de desthilatdara hêzên mezin em bêjin emperyalîst, hêzên emperyalîst cudabûnê di nav gel de wek derfeta şer wek şer yani wek amûrek şer karanîne. Ne wek em bêjin zengîntî nedîtine ew wek amûreke şer karanîne her tim jî nav cudabûna de şerek çêbûye di rojhilata navîn de. Bêtamûlek çêbûye. Lê îro projeya neteva demokratîk got Birêz Öcalan pêşxistiye di mînaka wê îro di xweseriya demokratîk di Rojava de tê xwe em dibînin dûr de ji bo gelê rojhilata navîn û ji bo gelê dinyayê tevahî bûye em bêjin moralek ji ber wê ev tecrît em bêjin aktorê tenê ne hikûmete ne desthilatara AXP hêzên navnetevî derve jî hene. Li hember vê gere gelê Tirkî tevahî hişyar be vê tekoşînê gelê Tirkî tevahî bi hev re birêxistin bike û vê pirsgirêkê yani çareserkirina vê pirsgirêkê bi riyê birêbazê aştiyane gere esrar bike riyê wê jî çi ne gava wê pêşî got avêtin çi ye azadkirina Birêz Öcalan. Bi rastî jî eger müzakere bên kirin li dinyayê jî mînakê wê hene eger te kesekî re müzakere dike gere şert û mercê we wek hev be. Hûn ser mazî hûn bi hev re de aynı şert û merca de hûn rûnin. Lê îro hikûmet vê pêvajoya 2013 heya niha tiştê yani dema got derbas bûye çi kiriye yani dev şertê mercê em bêjin got yani kesekî got ser müzakerevan be xwedî wa şert û merca be dev ji wan berde mafê wî herî xwezayî tê asteng kirin. Vî awayê pêvajê êdî nameşe yani. Yani ya işte gelek cara işte wek em bêjin şerê derûnî polîtikaya şerê derûnî ne asas ew gotinê işte devlet hevdîtina bi Birêz Öcalan re li wir dikê li wir ser masê dirûnin wê tiştin bibin ne rast e gere va tişta nexapin. Yani êdî ev çareserî bi tiştî nayê. Çareserî bi eger Birêz Öcalan ser müzakerevan be gere şert û mercê wî bên guhertin. Her tim jî digot Birêz Öcalan bi xwe jî digot di va şerta de müzakere çê nabe. Gere aliyê ewlehî ve aliyê tenduristî ve û aliyê azadiyê ve ev şertê min ev her sê şertê min bînince. Lê ev tişt em dibînin hîn jî tên asteng kirin. Ji ber wê yani ji bo ku ev pirsgirêk çareser bibe bi riyê aştiyane û demokratîk gere dem li dest azadiya Birêz Öcalan dest bikeve gere gel jî vê tiştî baş bibînin li gor wê raya giştî raya demokratîk gere li tekoşînekê bûya wayî tekoşîneke rewa bide dest pêkirin em vê Belê ji bo tevlîbûna we zor spas dema ku ji me re hat veqetandin li vir mixabin bi dawî bû ji ber ku axaftinê we şîroveyê we giranbuha me dixwest daha zêde hûn şîroveyê xwe bi me re parve bikin lê dema me bi dawî bû bi hêviya ku carekî dinê bernameyekî dinê de em bi hev rabin ji bo tevlîbûna we bi hatina we em gelekî xweş bûn zor spas dikim. Em jî spas dikim. Belê temaşevanên êje îro jî em hatin dawiya bernameya xwe ya taybet bernameya me ya taybet mijara me tecrîta li ser rêberê PKK Abdullah Öcalan bû mêvanê me jî parêzerê Birêz Öcalan bû ez ê vî dikim me bi hev re bi we re demekî xweş guhertibe bi hêviya ku di bernameyekî dinê de em carekî din bernameyekî taybet de bi hev rabin bimîne xweşiyê de dema we xweş be.